Dem baş xuşk û birayê hêja îro xeleka me şaxa Dicle 10 kît e. Navê şaxê Dicleyê çend kîtin 10. Em ê nimûneyekê bixwînin perçe helbestekê û em ê perçe bikin da em zanibin çend kurd çend dirêj e. Dergeh li şêran ger we qap hat kir, qet lê negir ger sinciran meydan. Der dirêj e, geh dirêj e, lê kurt e, şê dirêj e, ran dirêj e, ger dirêj e, we kurt e, qa dirêj e, pat dirêj e, kir dirêj e. Qet dirêj e, lê dirêj e, ne kurt e, gir dirêj e, ger dirêj e, sin dirêj e, ci kurt e, rand dirêj e, mey dirêj e, dan dirêj e. Perçeyê ewil di bingeha vê helbestê de du dirêj kurtek dirêjek ev perçeyek çarînî, du dirêj kurtek dirêjek perçeyek çarînî, dawî du dirêj perçeyek cotcot. Her wiha wê ev helbest çendî dirêj be wê ser vê terazoyê bêhûnan, di xêr û xweşiyê de bimînin ta xeleka wê.